Mamo merhaba, berekel bid evlî bû. Wey berekel malê te ser sera û ser çava te hatî. Ji wî welatê hanê heta vî welatê me yê Kurdistanê. Mam navê te bi xêr? Navê min Teyîb e. Teyîb. Mamo hûn ji kî derê hatine vêrê Zozan? Em Batmanê hatine. Hûn ji Êlihê hatine? Belê, em ji Êlihê hatine. Mam hûn her sal wisa têne Zozan? E belê belê, hema kalgê me jî hat îşê wan ev e heta vêga. Heta vêga vê. E belê. Yanî zehmetiya wê çi ye? Hûn çawa zehmetiya Walla zehmet e. Şev e roj em li çolê ne, li ber pezî ne. Em li vir kodê didin û li deştê didin û em diçin deştê jî em mesref digirin kodê didin û em li vira jî digirin û Walla îşê me jî ev e, meseleyê me ev e. Mamo hûn her sal têne vê zozanê hûn çi ne zozanê? Nexêr em diçin zozanê de giştî ma nesîb ço kur em diçin wê dirî ew belê. Mamo cara ewlî hûn têne vê zozanê? Walla ne ev du cara em tên ev du sal em tên. Hûn vê zozanê çawa dibînin yanî çêra wê xweş em dibînin walla em xweşiya wê dibînin çêra wê xweş e ava wê jî xweş e. Hema pariyekî milet tê vira em rehes dikin. Pariyekî me rehes dike. Baş borî pazî xwe tê zemanê bêriyê te dî diçin tên. Belê. Milet gelekî tê bêrî bû navê. Tabî tabî zehf tên. Zehf tên. Wela zehf tên. Zehf tên. Tên diçin wela ev e êdî. Êdî em çi bêjin. Mam wela. Ez dî we dike mam anî ev demek dirêj hûn koçeriyê dikin. Belê. Ya we diya çimkû ji gor emrê te. Belê. Gelo koçerî. Belê. Yanî jiyanê Kurda kevn e. Belê belê. Belê belê belê. Niha çawa zehmetiya wê heye ji bo Ê wela niho em tê de hema em hîn bîne lê xwe zehf zehmet e. Hema em jî hîn bîne zêde li me naxî. Xwayî tê jûn gel bihêt xweş jî dibînin çiya. Tabî em deşt û zozana zehf dibînin em digerin. Lê hema em sam hîn bîne eger niho em hîn nebiyan rojê xelkê trilyonek jî bide kes nedihate bidirê jî ev eyşe nedikir. Zor e. Zehf zor e. Wala mamo spas. Wala sax bî. Quwet bît. Ser çava bi xêr û silamet. Navê te bi xêr. Navê min Sebahattin e. Kek Sebahattin. Kerem ke. Hûn ji kî derê hatine vîrê? Em ji Batmanê hatine vîrê. Êlihê ne? Belê Êlihê. Belê Êlih. Belê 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 eynî gotina te. Em cana xwe şaşîn qusura me nerên. Ne estağfurullah. Yani ez ku ez dizanim hûn her dema koçeriyê dikin ne wê an? Walla vêga şexsê me bi xwe dev ji koçeriyê berdaye. Belê. Yalnız ev mamê me ev e ço zemanê ewlê heta nû koçer e. Koçer. Em ji bo wî û alîkariya wî hatine vê dirê. Û pazbirê hûn hatine? Belê belê pazbirê em hatine. Pazbirê e? Belê. Gel min heta ceva xwe xweş dikey. Yanî dê pê çi kar dikey çawa bî? Ê walla ji bo wî paz birandinê ye, paz qusandinê ye. Dibînî va em her deh heba dibirin îlla tu bikînekî kuhê dibe. Ê mecbûr e her deh heba carekê em pîçkoy tûj kin. Tûj kin. Tûj nebî çê nabe. Tê hatî alîkariya mamê Belê belê ez hatim alîkariya mamê xwe. Zehmetiya koçeriyê ya jiyana dîtiriya gundiya bajêr çi? Dinyayê de zehmetî zehmetiya vî çiyayî van çiya vî koçeriyê tune. Dinyaya tu biger jî jê zehmettir îş tune. Ama gel gerem rehetiya vî îşî jî tune. Hiç rehetiya wî tune. Ama gele zozana jî digerin gele ciha jî. Yaw eşta bêm dîtin û gotin nabe weke hev. Mesela gera wê, mirov ji xwe re bigere, hewayê wê, topraxê wê, tiştê wî gelek xweş e. Ema zehmetiya wî pirê pir e, em jê pirê hêdî aciz bîne. Me zû ya dev jê berda yanî ha. Ev e ço 30 sal e, 40 sal e me dev jê berdaye. Keko ez çekê bipirsim. Yanî hûn dibêjin zehmet e. Tu cara ewlî tê vê zozanê ne? Barike cara Şeş sal em tê vî zozanê. Tu va zozana çawa dibînî xweş e? Yaw heta tu dixwazî xweş e, hewayê xweş e yalnız vî miletê tu huzî me re neştiye. Ev miletê tên diçin wisa Ji bo Yaw rehetiya zozan zanî çi ye? Rehetiya zozan Ji bo seyranê germ. Seyran e. Çimkî tên rû dinên û seyrana xwe dikin, çopê xwe dihêlin, toza xwe dihêlin diçin. Însanê werê vî çiyayê çimkî doxa vî însan pîsatî xira dibe. Bi însan xira dike. Yanî doxa her tiştî însan xira dike. Însanê tê vex û bixwe çopa xwe jî hilne bi her xweş e. Ema yê tê û vê dirê seyrana xwe bike çopa xwe bile vê erdê û here çi zehf ne nexweş e yanî. Tu dibêjî hawirdorî weke em ê çevrî yanî pîs dikin. Pîs pîskirin îsal baş e. Par xwe zehf pîs dikirin îsal baş e. Îsal daha çi? Îsal berî me tepkî da milet me ji wan re got çop mopa xwe neyli vê dirê. Baş îsal baş îsal xel yê tên jî çopa xwe tînin jî saenî didin hevê didin. Ew kî were wan baş e. Erê. Dî baş e spas dikim. Spasiya te hoş. Çawanî başî? Xwedê ji te razî baş. Xêr hatine. Quwet bît. Xêr hatine Xwedê ji razî. Navê te bi xêr? Navê min Serhat e. Serhat. Keko baş e yanî ev pazbirîn. Hûn hiriya û dibirin. Ecêbe hûn ji bo çi dibirin? Ji bo pazî çawa baş e? Paz pê rehet dibe, gelek rehet dibe. Rehet dibe? Belê. Peki zehmetiya koçeriyê çi ye gor te? Wallah serî binî hemî zehmet ye ama. Serî binî hemî zehmet e? Bêje koçerî zehmetî ye. Navê jî zehmetî ye. Baş e Kurd hema hindî em zanin Kurd jiyana xwe de koçerî kiriye Kurda. Erê. Erê. Ez ê taze tê vê zozanê. Na nexêr. Ez 4 sal têm. 4 sal tê. Hûn her dem têne vê zozan çend zozanê dîtirê cuda jî. Em diçin yê dinê jî. Yê dîtirên jî. Belê. Feraşînê. Feraşînê. He. Ez hemişka dipirsin dibê em çine Feraşînê jî xwe jî Feraşînê jî ma. Belê. Êdî tamam baş e ser serî Merhaba. Merhaba ser çava xêrê Xwedê ma xêr hat ser çava hatî. Navê te xêr. Navê min Weysî ye. Weysî. Ez Batmanê me. Êlihê hatî Batmanê. Ez Êlihê hatime belê. Erê. Çend sal te her dem tê yan çend taze? Wada ez îsal taze hatim pezê mala mamê min van dera bû. Em hatin cewîzîtiya wî Xwedê cewîziyê me jî îsal beredayne. Xwedê wekîla pez wiha vê bimîne ne birî. Ez ketime wê heyriye. Ev birîna pezê hûn ji bo çi dibirin? Xwedê em dibirin deqanî pez binde aciz dibe deqanî zexm bibe goş bigire. Erê çawa Xwedê ji te razî germ e. Te zozan begem kir ev zozan? Wala wala Xwedê wekîla hemî tehte û çiya kedeva mojê diqetê. Zehmetiya koçerî çi ye? Wala zehmet Xwedê zehmet e. Hema hev birîna ha jî rihê min derdixe. Bêrî heqa nexweş e. Xwedê hema şivanî jî nexweş e. Yê aqlê wî hebe vî îşî nake. Beş di giliyat kî tu bo çi hatî wê demê? He? Bes di giliya dike yan di gazinda dike tu xwe az. Ya mecbûrî ez hatim. He? Mecbûrî ez hatim. Keyfa xwe nehatî. Ana wala me got bila hema mişhet nebe pezê wan werê birîn. Ê Xwedê em hatin jî wê em alîkariya wan dikin. Baş e mamê te tenho televîzyona dibirî bibîne tu gazinda dike de çi dike? Wala gazinda ez le jî balê dikim pane. Seydî dawî. Na wala tu sax bî baş xwe birênin Xwedê qeweta we bide înşala. Xwedê hûn xeberê min bikî hûn van çavan nayên. Harin xwe bidin mala xwe xwe ber qilîma xwe re dirêj kin. Hûn jî lê me bêaqil nebin. Ma têne vê derê bêaqil. Elam sal. Baca em jî çiya mezin bûne em jî zozan. Belê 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 serçav. Xwedê em jî çiya mezin bûne yalnız pirî zehmetiya wê heye. Zehmetiya. He wala zehmetiya wê. Ma xweşiya wê jî gelê cihêt xweş jî dibînî. Heya Xwedê ji we re xweş e ji me re nexweş e ha. Yê me em tên em bo îşê tên em bo gezma xwe ji wekî we bihata ji me re xweş bû. Em ji bo re îşê tên ha. Xwedê wekî em duh ve pav dibirin em ketine êdî. Ketine. He wala em zehf. Hiç ciwanî tu wisa keftî dibû xwe. Ya onda hêja em xamin hêja me zî ve nebiriye. Asa îşê me zehmet ye Xwedê yardimçiyê me be înşallah. Ser çeyên te ne îşê Xwedê ji te razî. Çawa tu dibînî yanî turîst tên va de radiyar hin erebe têne vê derê yanî xweza wê bêjin doxa wê pîs dikin yan pîs nakin? Na doxa wê hinek qirêj dikin. Taze ajê namîne. Çopê xwe têne lerdê. Vê çop zehf nahêle ama genelde dimîne. Genelde dimîne. Devê çema mema dihêlin. Dixin çem de ew tiye. Gerek temîz bihêlin. Baş te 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 jî pazı dibirî te çawa Ez jî dibirim. Qusanlama normal e. Tu xweş dibirî? Normal dibirim baş e. Baş e. Hûn ji bo çi dibirin bi demê salê? Ji bo hiriya wî rabe honik bibe, mehdê wî xweş bibe. Bin germê de nexweş dibe, zeregî dibe. Nebirî çênabe. Didî baş e spas kem. Eyvallah spas xweş. Merhaba. Merhaban ehla ser serê ser çend sax bî rehmet dê bavî te rehmet sax. Navê min Xêredîn e. Kek Xêredîn çend sal hûn koçeriyê dikin? Wala em ji bab û kala ve meslekê bu ez bab meslekê bab û kalê me meselem dikin. Hûn her dem tên nebê zozan çend Na xêr em ta ha carî çin cî çin çi cihek dî cihekê cihê cuda çin. Ew ev zozana çawa din xweşiya wê xwezaya. Normal de xweşiya wê xweş e mesele normal e. Ha. Yani bu çera xwe ji bo zozan ya. Wala ji bo çera xwe xweş e zaf xweş e. Mesela sıkıntıya tune. Ma ke Xîredîn be zehmetiya koçeriyê çi yani? Zehmetiya koçeriyê mesela zehmet em rê vadişin tên û mesela pas xwe xwe dikin û hev dernaxe û hev hiç hev dernaxe û û em zora mila xwe dikin. Gelekî dewletê mesela normalde destekî qewetlî bida me. Em bêjin mesela yayla me belî bikira. Me ji dewletê normalde bigirta, me ne ji seyfîla bigirta. Gelekî dewletê wisa yanî çareserkî wisa bikira. Yanî ji bo me. Ma kek xêr yanî. Jiyana be wekî ez hez dikim vê bipirsim yani jiyana koçerî gor û jiyana dîtirê ku wek ya bajêrî ye. Gelo an ya gundiya bêjin ya gundiyan bêjin ew de. Çi cudahê heye ez Wala cudaya wê hona mesela em digerin. Hûn gelek Em gelek digerin. Cudaya wê ew mesela em gelek digerin em bêjin mesela yera me tune. Hegî yera me hebûya mesela cudaya tune yera me tune em digerin. Mesela em çin kûdê em pera dirêjin. Bi zora hikmê pera em diçin. Gelê zozana geşkî çi zozan xweş e ya en xweş bo te hat? Wala en xweş boy me feraşîn xweş hat. Hiç feraşîn. Tîş feraşîn ser çawa. Ji boy me feraşîn xweş hat. En xweş feraşîn. He feraşîn xweş. Zozana wî daha xweş e. Xweş em bêjin heqarê xweş e. Ti sal li feraşînî? Wala beriya 3-4 sala da feraşînî. Feraşînî. Belê. Baş e spas dike. Spas bo te ser çav neş xweş ser razî.